Êdin ji bo rewşê aramî Şêx Mesûd Eşrefî hinekî aram bibe yanê ev rewş êşik mezin derdixîne ortê. Yanî ser wê jî nîqaş yek û yek û çêbûn. Ev derî dantine girtin heqe bi vebin. Ez bawer dikim derî ji vir û rûk di rû yekê vebe yanî nezanî. Ev wek sozkê bû, wek sozkê hatî dayîn bû. Ê duduyan jî em ê va meselî teşenucê heye, şidandinê heye. Em ê derdorî me tije hêza parastin ê ê dîfaa yanê. Ê gelo heyan kîja hevnayê li vir bimînin, ma îşê wan li vir çi ye? Em ê aqa alav, sîleh, çek anîne, aqa leşker anîne yanê şerm ke zanê yanê dibê ke va şerma hinekî ji ortê re bibe. Li ser vê sûza dayîn. Êdî êdî gav gavê bi artêşê bikişînin û em bibêne hinekî hevdîtinên nuhê çêbibin. Ji bo pratîkkirina em bibên ew 14 bend di nav wan de bendî girîng hebin yanî ew ê di pratîkê kevin. Li ser liqmê civakê yan jî qotê civakê.